Dem baş temaşanên hêja dîsa pê programa deng û basên pêşberî we ne. Bel temaşanên hêja em deng û basê xwe dest pê bikin ji agadarîkî ne baş ne bi xêr. Em bêjin ku Şêx Şemo 64 saliya xwe de emrê xwe ciyanî. Sebrê bona malbatê û tevayê Êzîdxanê dixwazin sa jî em bêjin ku Şêx Şemo kesayetekî neskirî bû eslê xwe de Êzîdî. Xaxa hemserokê bingeha Laliş bû, demên başqe başqe ser kar û xebatên cude cude kar kiriye. Wisa jî demên axirî em bêjin ku Xaxa Şêwirdariyê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê bû ji aliyê pirsên Êzdiya ve. Nihaka hûrgilî agadarî bona emr û jiyanê Şêx Şemo em ê bibihîstin ji Dawûd Xetarî kê wekî bi riya telefonê wê me re agadarî bide. Keko dembaş, hûn ser xeta telefonê ne, destpêkê de me yê bixwasta hinekî ji emr û jiyanê Şêx Şemo agadarî bistanda gelo hûn ê me re çi gilî bikin? Kîjan salî ji dayik bûye, çi kar xebatî ve pêş hatiye, kî derê xandina xwe xitim kiriye? Kerem kin. Spas kekê Teymûr, spas bo Laliş TV ku ev delîve daye me. Em çendekê li ser jiyan û xebata hevalê hêja Şêx Şamo bikin. Rastî kesekî hêja bû ku xemxorê miletê xwe bû rastî bi te bêjim. Kar û xebata wî wê çendê diyar diket ne ku her ez dibêjim. Her kesekî ku kar û xebatekê biket berçav ya diyar e nav miletî û nav kes û karê wî de û bo wî miletî ka çî xizmet kiriye ew xizmete dê berçav bit û xelkek li ser wê xizmetê dê peyvînê ket. Ne herema êk bêjit filan kes wesa bû bi tenê peyv ne. Peyv tenê mifay nageyîn te wan kese lê her kesekî xebatekê biket ew xebat ê te berçav kirin ku çî bo miletî kiriye, çî pêşkêş kiriye, çî mifa gihandiye wî miletiye û çî barî de. Eger bên û em berê xwe bideyne jiyana wî, jiyana wî taban her wek kesekî dî xelkê gunda bûye, xelkê xankê bû, wek mucemea gund e û piştî hingî bû komalgeh. Şêx Şamo kurê Şêx Şêxo kurê Şêx Ne'mo ye. Şêxên Şêx Menda ye. Êla Hewêriya ye. Bi ser êla Hewêriya ve ye. Dayikbûna wî 1957 e. Emrê wî 64 sal bûn demê oxira xwe xêr kirî. Dîsan evî kesî Edadî em dibêjin amadeyî yani 12 salî te medresa xwe te temam kiriye 12 12 sefa 12 de temam kiriye. Jiyaneke serfirazane pirêve biriye. Kar û xebateke mezin li gel mala Barzan bi rastî digel partiyê de pirêve biriye û ew kar û xebata her salê 91 de dest pê kiriye û heta roja weqerkirina wî. Ji aliyê siyasî ve bi rastî kar û xebateke siyasî dikir, ji aliyê aborî ve jî bi rastî xizmetek bo miletê xwe jî dikir, dîsan xizmeta yanî civaka xwe jî dikir û malbata xwe jî dikir û bi aliyê iqtisadî ve helê wî gelek xweş bû teb'an ji dewlemendêt deverê bû, dikarî eqliyeke ya iqtisadî hebû. Evî kesî eqliyeke iqtisadî hebû yanî aborî, di wê eqliyê de dikarî çawa proje bi dest ve bînt û çawî projey serfirazane bi ser bêxit û mifayekî mezin jê werbigirit. Ev e ji aliyê aborî ve. Ji aliyê civakî ve bi rastî kesek bû xwe diyar wek şêxekî şêxmenda ji aliyekî ve dîsan wek serok hêzekî êne tewêriya diyar bû. Evî çendî çendê wel kiribû ku îber çav bit nav xelkekê û dîsan destê wî vekirî bit bo xêrê û xêrxwaziyê jî. Ma ji wê mal ji wê malbatê bû ku malbateke xêrxwaz bû devera Hewêriya de. Ji aliyê rewşenbîrî ve her roja damezrandina bingehê Laliş taban em geşmêje gelek ve di vî bingehê Laliş de kar dikeyn ew xemxorê peyva. Ya ku pêşkeftiya Êzdiyatiyê bû ka çawa Êzdî dê pêşkevin û karê rewşenbîrî dê çawa em karîn bitir aktîv bikeyn pêş biêxînîn evî karê rewşenbîrî. Karê rewşenbîrî tiştekî bi zehmet e lê her ji roja ewil demezrandina bingehê Laliş de ku endam bû, piştî hingî bite cêgir û piştî hingî ve çendîn sala serokê bingehê Lalişê rewşenbîrî û komelayetî ye. Dîsan ji aliyê ê parlementera û hilbijartina de xelkê Kurdistanê pêk ve û dîsa Êzdiya pêk ve wek parlementer berî çendîn sala xwe hilbijart bo Parlemanê Kurdistanê û bû endamê Parlemanê Kurdistanê bo mawê çar sala. Piştî çar salê parlemanê temam bûn, dîsa hat û wek şêwermendê Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê kar dikir bo kar û barên Êzdiyatiyê de. Di vê dekê de xizmeteke mezin kir. Dîsan ew bû ji gel çend biranderêt wî, li gel Hakim Nemir û Rehmetî Pîr Xidir û Ferec Mîrza, ewan jî karek şêwermendiyek, deste şêwermendiyek hebû. Ewan kar dikir deste şêwermendiyê de çendîn hol ava kirin, çendîn mamosta hatine damezrandin, çendîn micêwir hatine piratibkirin. Yanî kar û xebateke berçav dikirin, çendîn xîvet û pêdawîstiyêt gunda peyda kirin. Eva hinê hemû ew kar û xebate bû ku peywendiyêt wan li gel qiyada siyasiya partî bi rastî gelek xurt bûn, lewma dikarî van xebata û gelek bikin. Bi rastî çend em baxivîn ser jiyana wî çend bername de temam nabit. Belê Kekê Dawud, sa jê em bêjin ku bingeha Laliş rêxistinekî Êzdîya ye gelekî girîng e ku demên başqe başqe bala xwe daniye ser pêşveçûyîna Êzdîya. Gelo rola Şêx Şemo di kar û xebata bingeha Laliş de û pêşdaçûyînê de zêde bû û sa jê tomerî hene kar û xebat ku wê bixwasta pêş baniye yanî di zêde kîjan wekî girîng bûne civaka Êzdîya re? Bingehê Laliş rastî şimêj de min gote te jî şimêj de xebatê diket li Bingehê Laliş û piştevanê rewşenbîra bû ku peyvekê pêşkêş bikin, peyv ew peyva wan harîkar bi ji bo pêşvebirina miletî û paşerojeke geş bo miletî peyda bikin. Miletê ê me bi rastî pêwîst e, îroke jî pêwîst e hindek kesê ronakbîr hebin ku evî miletî pêş bixin çunke em wê di jiyaneke tal û tarî de dijîn. Îro ke em pêtivî van kesayî ne ku xizmetkar bin û ronakbîr bin ji bo miletî da ku ev milete çekê ji wan êş û azarê di xwe de qurtal bit û rojekê berev geşbînê vebiçit û ronahiyê bibînit û çunke herdem û herdem di mêjoyê de û di îrokeyê de berev tariyê de diçin û Tarî de dijîn û nîvxêveta dijîn û şikeft û nihala wan de dijîn. Yanî rojeke xweş ser vî miletî de nehatiye bi duristî ku jiyanekê borînt û belê eke xwe di xaniyê xweş de bit herdem metirsînê de ye. Evenê çendek bû ji jiyana wî. Belê. Belê gelekî raznekekî Dawid bona agadariyên we re serkeftinê dixwazin. Carekî jî serxitmê sebrê bona tevayê Êzîdxanê û malbeta Şêx Şemo dixwazin. Sopas bi we jî wek Laliş TV ku hûn xemxorêt vî miletî ne û xemxorêt van kesan e ku ev yê ku ji nav me bar dikin. Carek dî dibêjîn miletî serê miletî sax bit û hezar rehme li ruha Şêx Şamo bit û cê wî behişta berîn bit û Saxlemiyê deyne kesûkarêt wî û sebr û hedarê jî deyne kesûkarêt wî û îşala karwanê ku ew lê çûyî milet rewşenbîrêt me, rewşenbîrêt miletî pêk ve dê wî karwanî dîsa bi rê ve ben û wek wî pêngav havêtî îta pêngavê dî jî dê êne havêtin li wan pêngava da. Silav û rêz carek din bo. Gelekî razî ne. Bil temaşanên hêja em bêjin ku serxetê birêz Dawûd Xedarî bû, dîroknasê Kêzdiya kê behsa Şêx Şemo emir û jiyanê wî kir. Bona çi em razîbûna xwe wî tînin û jê re serkeftinê dixwazin. Belê em berdewam bikin deng û behsên xwe em bêjin ku wisa jî agahdarekî nebixêr ji Sinûnê heye. Navbêra Şengalê û Sinûnê qezîkî qewimîbû çend roj pêş de kîderê çar xandevanên Êzdiya emrê xwe ciyanîne. Wisa jî em bêjin ku birîndar hene. Em hêvîdar in ku demekî nêzîk birîndarê qenc bin. Wisa jî sebrê bona malbata wan kuştiya dixwazin. Belê temaşanên hêja em bêjin ku ew qezî navbêra du bajarê nêzîya Şengalê û Sinûnê qewim bû, kengê ereba xandevanê nêzdiya ber bi Sinûnê çûbû û navbêra du erebayî qezî yanî çêbûbû, her erebe hev xistibûn, kî derê çar xandevanê nêzdiya emrê xwe de cî anîne. Belê dîsa em agadarîkî ji Şengalê û dîsa ji bajarê Sinûnê pêş bînin. Em bêjin ku me çend roj pêş de hê redaksiyona Laliş TV agadarî standibû ku keçek êzîdî ji Şengalê inda bûye. Piştî çi kengê telefon û lêkolîn me ser wî bûyarî kir, eyan bû ku ew keç nek tunda bûye û keç tevî qewatên çekdar a tevgirêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê çûye û bûye yek ji wan çekdar a. Em bêjin ku keç xwe xwe hê donzdeh salî jî nîne, lê nenihêrî ku aqas biçûk e, êdî tevli wan qewata bûye. Ser vî derheqî birêz Cebir Elî Beg ser rûpela xwe Facebookê vîdyo agadarîkî belav kiribû kî derê behsa van bûyerî hûrgilî dike. Temaşe bikin piştî çi em ê axaftina xwe berdewam bikin. Gelî bira di rojiyên an cejna Îda a Feqîra de Çingal de li dehî heyva 12 saet pêncî esrê Zahîra Xelef ji gundê Dugurê ye telefona dayika Daniyêla diket. Telefona dayika Daniyêla li gel Daniyêla ye û tu zanî Îd e û li welatî çawa ye xaseten taybet li Çingalê. Daniela radiket Zahîra li gel te axivit dibêje ez serê fer'î me heke tu xarî were. Ew şik telefona dayika xwe li gel xwe dibet û çit. Li wê derê Zahîra li gel qenadirê diqendîlê. Evê piçûka 2010 dayik bûye li heyva çar taliya heyva çar heyva çar 2010 jî dayik bûye. Yanî hê şite temenê wê duristî nebûye 12 sal. Evna piştî neya diyar e mal pisyarê dikin ka Daniyêle ka Daniyêle ka telefon saet bide şeş ev pirsiyarê cînare û derdorê dikin saet şeş Piştî çûnayê bi saetekê Daniela telefona bavê xwe diket bi reqema dayika xwe ya li gel wê. Telefona bavê xwe diket dibêjit ez wê li gel qenadirê di qendîlê me û ez bi îraza yanî bi îrada xwe yanî piçûkeke hêşta 12 sal sal çênebûye tevlî refê gerîla bûye û ez bi îrada xwe çûme û ez min sînorê Şingal derbas kiriye ez dê derbasî sînor yanî ez derbasî sînorê Sûriye bûme û ez dê çime gehme Qendîlê. Rabû dayika Daniyêla. Piştî revandina wê rojekê çit çend qenadirê di Qendîlê sinûnê wan de xwe digehîn te hemû dibêjte wan dibêjte dayika Daniyêla me hajinî ne û em tiştekî ser nizanin. Radibite çite dayika Daniyêla çite nik berpirsyara jinê li sinûnê. Dibêjte wê kîja min piçûk e û ez yanî xwe dihavêjte wê heke tu tiştekî ser kîja min dizanit. Ew kadroya berpirsyara jinê di sinûnê de dibêjte kîja te gehiştiye refê ê gerîla yanî geştê qenadirê di Qendîl û ew bi reza xwe çûye yanî piçûkeke 11 sal û nîv temam nebûye hûn bêjne wê xwe bêje bavê xwe dayika xwe û hûn bêjne dayika wê ev îrada xwe çûye. Êkiş binemala vê piçûkê Daniyêla têlefona a ew kesa navê wê Zahîra Xelef ya ji gundê Dugirê têlefona wê diket dibêjtê Te têlefona xwişka me kiribû û cînarê me dîtibû li serê fir'î. Xwişka me digehte te û tu ew hindek qenadirê di qendîlê hûn wê tombêlê dikin pîkemeke merziyê spî saet pêncî esrê ji dehî heyva 12. Pêncê esrê li îda rojiyên ê feqîra hûn bê dibêjte Zahîra êkeş binemala Daniyêl e dibêjte Zahîra Xelef dibêjte te axir êk bû geşte te û te ew bir û tu li gel wan çoyî. Radibite ev Zahîra telefona ma ya mirovê Daniyêla ser çavê wan girt û wan blokiyan diket. Êkiş binemala dîsa Daniyêla telefona Şemmê diket. Li Şingalê dibêjinê Şemikê. Telefona Şemê dikin. Şemê dibêjit wa dengê xwe gihandiye Cabrê Elî Begê û gihandiye Êzdiya û ser Facebooka wan dibêjit destê me derkeft yanî destê Şemkê de bû vêca ji destê wê derkeft piştî Me'lûmat û hemû tişt ser vê piçûkê geştine Êzdiya û me belav kirîne, dibêje destê me derkeft kefte destê kadroyê Qendîlê qiyadêt wan kîja te îro ro ned ser erdê Şingal e û û Şingalê derkeftî ji destê me jî derkeftî em nikarin tiştekî bo te bikin. Dibêjinê tu mesûla kîja min i madem tu zanî û wez Şingal derkeftî te ha jê hey radibit ew şik wekî Zahîra Şemkê deyka Elî wê hezir diket wan hezir diket û têlefonê ser û çavê wan de digirit piştî girtinê wan hezir diket Narîman Xonaf yanî her du qenadirê di Qendîlê, kewadirê di Qendîlê çine nik deyka Daniyêla dibêjinê ji niho paş divê hûn bisekinin hûn dengê xwe negihînin kesî kîja we çoye îrada xwe çoye û bi reza xwe çoye û heke dilê te ser piçûkê te ve hey Ser kîja ve te ve hey ser Daniyêla ez dibêjim bes vê mewduê qepat ken ew dibêjin qepat ken bigirin heka dilê te ser piçûkê te ye nehêle em êke yanî êkî dî ji piçûkê te bin ji der Daniyêla yanî şûna bên wê razî ken û piçûka te hatine ser hindê re kadroya na bi nav Narîman û Xunav du qezemên Feraga min ji wan dirêjtir e. Deyka Daniyêla tehdîd dikin. Deyka Daniyêla dibêjit hûn dibêjin bi îrada xwe çûye. Ev e piçûkeke çiş çiş îradê dizanit û çiş kadro û qadroye dizanit. Dibêjin pa em şik piçûk bûn em geştine refên Ê Qendîlê got em şik piçûk bûn. Dayika wan dibêjte madem hûn piçûk bûn wextê hûn çûn hûn bi reza dayik û bavê xwe çûn. Ez dibêjin hewa hevala hingî em birin em tiştekî ji aîla xwe nizanin. Bel temaşanen hêja çawa dît rastî jî ew agadarî bi wî rengî bûye. Misal ji bêjin ku kengî me telefonî Şingalê û Sinûnê û Nas û dosta re kir. Hemû gotin ku bi vî rengî ev bûyer bûye. Em bêjin ku ne cara yekemîn e kengê wan qewat ew qewatana zarokên êzdiya dibin û çêdikin yanê xwe re esker. Cara yekemînî ne ku zarokên dehe, yanzdeh, donzdeh hetanî heft heşt salî jî tev li wan qewata çûne. Yanî mejiyê wan dişon, temiz dikin û ew îdeolojiya partiya û îdeolojiya Karkeriyê kîjan wekî xa xwe pêş tînin, heşê wan zaroka va tijî dikin, ew zarok jî tev li wan qewata diçin. Em bêjin ku rastî jî problem û astengîkî gelekî mezin e, taybetî bona civaka Êzdiya ku jî piştî fermanek piştî sala 2014 civakekî gelekî biçûk maye ku civak gerekî xwe biparêze. Sekine ger ber gelek problem û astengiya û ne nehirî aqas pirsa hê qewatên mayîn yê çekdara zarokên êzdiya dibin û xwe re esker çêdikin. Helbet em sej bêjin ku ew zarokana piştî çend sala ne malbatê xwe nas dikin, ne eylê xwe nas dikin, dê û bav, xwişk û bira kesî nas nakin. Yanî dibin esker kîjan wekî hema di bona wan partiya û qewata kar dike. Helbet em hêvîdar in ku berpirsyarên Êzdiya wê bala xwe danin ser vî pirsî, taybetî ew keç wê bê rizgarkirin û nek tenê ew keç, hemû zarokên Êzdiya ku bi wî rengî çûne tevli wî qewata bûne wê demekî nêzîk bêne rizgarkirin. Bil temeşanên hêja em bêjin ku tenê agadariyên xemgîn û ne baş nîbûn îro programa me de. Me bixwasta wisa jî bala xwe daniye bo pêşketina Êzdîxanê. Taybetî em bêjin ku keçek Êzdî ji Fransiyayê kê wekî rêxistina Yazdayê de kar dike, bûye yek ji endemê projeya kîjan wekî Serokê Amerîkayê berê Barack Obama pêşanî bû. Ev proje tê navkirin lîderên Ewropayê kî derê wekî ciwanên temamiya dinyayê dikarin beşdar bin û taybetî ev projeyê de ciwanên Ewropayê beşdar bin û xwendina xwe şeşmehî de bona lîdertiyê û pêşketinê bistînin. Sadece em bêjin ku yek ji wan kesakê wekî beşdarî vî projeyê bûye Nadia Newrozova ye ji Fransayê ye, çawa me got rêxistina yazdehê de kar dike. Em jê re serkeftinê dixwazin hilbet gelekî baş e ku keçên me tomerî ciwanên êzdiya bi vî rengî pêş dikevin. Bel temaşanên hêja dîsa pêşketinê kêzî em pêş bînin, em bêjin ku Dîlar Selîm dîsa xortekî êzîdî emrê kê 17 salî ye, di nava pêşbirkekî cê yekî temamiya dinyayê girtiye û hatiye naskirin xortê yanî ciwanê lapî aqil temamiya dinyayê de. Helbet em ê behsa Dîlar Selîm taybetî bi programekî başqe ve pêş bînin ku cemaet jî nas bike ka xandevanên me çiqasî ve pêş diçin. Bil temaşanên hêja em hêdî hêdî gihîştine ser dawiya bernema xwe, bimînin tevî Laliş TV hetanî carekî mayîn.